Hebû tune bû. Rojekê sirozan mirîska Mam Derwêş çîlikê xwe ji koxê derxistin û wan birin nava baxçe. Sekir! Roviyek ji devê çem ve derket û hat. Hebû tune bû. Kerê mirovekî hebû. Ew ker çendik û çend salan bê navber barê telîsê dibir aşê. Navê min Şevîn Xelîl, endama Hîlala Zêrîn, di heman demê de endama Koma Teatra Sarya Baran. Ji xwe em bêjin di Hîlala Zêrîn de hemî beş hebûn. Di nava beşê şano de jî em bêjin me xwest ku em gavekê bavêjin. Me xwest ku em bernameyekê çîroka çêkin. Yanî em bêjin çîrokan bingeh ji xwe re bigirin. Ji ber ku em bêjin tişta herî zengîn ku çandê zengîn dike çîrokên çîrokên berê ne ku bi zimanê dayikan hatine gotin me xwest ku em wan tiştan zindî bikin. Berê wekî ku me ji dayikê xwe çîrok dibihîstin, me xwest ku êdî dayik û pîrkê me jî ji me bibihîzin ew çîrokê ku me ji wan girtibûn. Me xwest em tiştekî wilo pêş bixin. Di heman demê de gava ku çîrok li pêş dikefin ziman jî li pêş dikefe. Me herî behtir xwest ku em vê xalê em bêjin herî behtir em bandorê li ser vî tiştî bikin. Ji ber ku ji bo ku zimanê me neyê pişaftin, zimanê me winda nebe biriya çîrokan em biparêzin. Ji xwe ev du sal e ku beşê çîroka hatiye avakirin. Destpêkê wekî bername bû. 52 xelek hebûn, bernamê hebû tune bû. Ji xwe di wir de Koma Teatra Sarya Baran em grûpê ciwana bûn. Her heftî ciwanekî em bêjin çîrokek digot. Çîrokek got bapîrî wî jêr gotiba, dapîrayê jêr gotiba. Çîrok digirt û dihat em bêjin wekî xelek dida. Me dît ku hêdî hêdî em dikarin gavên baştir jî bavêjin. Em dibînin ku ev zarokê ku em perwerde dikin ew jî ji çîrokan hez dikin, êdî bala wan jî tê kişandin. Me xwest ku ew jî çîrokê ji dayikê xwe digirin, ew jî li ser em bêjin qeyd bikin û bibin xelek. Ji ber vê yekê bandoriya wê gelekî em bêjin li Hîlala Zêrîn heye, taybet di nava civakê de. Berê em bêjin berî ku ev bername hebe, kesekî digot çîrok, digot em ê çawa li çîroka guhdar bikin, heman yek biaxive em jî ji xwe wilo tenê lê temaşe bikin gava ku çîroka dibêje. Ê lê me meyze kir gava ku uslûb hebe û li ser perwerdekirinê em çîrokan bêjin, wê çaxê bandor bandora wê behtir e, daha zêdetir e. Wekî ku em bêjin berê me li ser dikê çîrok nedigotin. Lê aniha zindî li ser dikê em çîrokan dibêjin. Şevbuhêrkên çîrokan tên lidarxistin. Di hundirê Festîvala Jin de em bêjin Koma Teatra Sarya Baran bi çîrokê xwe daket. Cil û bergê xwe, deqê xwe, çîrokên xwe û milet hemî jî pir hez kir. Ê wê demê bandoriyek heye heya ku tê hezkirin. Ji ber vê yekê me xwest ku em tiştekî wilo pêş bixin ku milet êdî li çanda xwe vegere. Armanca em bêjin çîroka min berî niha got, min got parastina edebiyata me wêjeya kurdî. Wêjeya kurdî di çîrokan de pir tê parastin. Yanî pir cuda ye. Meselen her çîrokek em bêjin yê herêmekê ye. Ê carna di hundirê wê çîroka ku em dibêjin heya devokî jî cuda ye. Ji ber vê yekê zengîniya zimanê kurdî derdikeve pêş. Wê çaxê em bêjin wêjeya kurdî behtir tê parastin. Wêjeya kurdî zengîn dibe gava ku em çîrokan dibêjin. Hedefa me bi taybet ev bû. Ji ber ku herî demên dawî em bêjin qirkirina herî mezin li ser ziman dihat. Berî demekê jî çawa em bêjin her kes li dijî zimanê kurdî derdiket. Ê hedefa me ev bû ku em zimanê xwe yê kurdî biparêzin bi riya çîrokan, bi riya şano, bi riya strana, bi riya her tiştî ziman tê parastin lê taybet çîrok. Çîrok tiştekî wê yê taybet heye, xwezaya wê daha behtir em bêjin ziman diparêze. Ji xwe em bêjin gava ku me dest pê kir em pênc endam bûn. Mamostê me jî em bêjin çend xelek bi me re daket. Yanî dora şeş endama bûn. Her heftî yekî ji me em bêjin çîrok digot. Em hemî jî ekîpa me ekîpek jin bû yanî. Em bêjin koma teatra Sarya Baran ji xwe komek jin e. Xort di nav wan de tune ne. Me xwest ku bi zimanê hem jin, dayik, çîrok werin parastin. Yanî em bêjin îro roj êdî ew dayik jî gava ku me dibînin çîroka ji me re dibêjin. Ji ber ku zanin ku ew çîrokê wan wê werin parastin. Endamê komê em şeş heb bûn lê aniha em bêjin deh endamê me yê zarok hene. Ew zarok her deh zarok jî çîrokan dibêjin. Û her ku hijmara zaroka zêdetir jî dibe, bi ser de jî em bêjin çîroka jî dibêjin. Yanî em bêjin her ku zarok zêdetir dibin, beşê çîroka jî taybet dibin. Perwerdeya ku em niha beşê çîrok dibînin, destpêkê me şeş meha perwerde dît, perwerda şano, Koma Teatra Sarya Baran. Piştî me perwerda şeş meha dît, îdê me dest bi şano kir. Di nav de tecrîbeyê me pir çêbûn. Yanî em rehet rehet li pêş kamîrê derdiketin, em bêjin astengiyê me tune bûn ji vî milî de. Lê aniha zarok çawa em bêjin perwerde dibin? Zarok perwerdeyê strêj kondisyon dibîn. Strêj kondisyon yê laş, em bêjin yê mîmik dibînin, yê rû, taybet yê deng dibînin, yê ritim dibînin. Fegava ku vaqa dersan dibînin hêza wan behtir xurt dibe. Yanî jêst mîmik dibînin, em bêjin mîmkê wan xurt bin, dikarin bandorê li derdora xwe bikin. Gava ku em bêjin perwerdeyê deng dibînin, dengê wan di çîroka de nakefe. Ji ber ku zehmetî herî behtir di çîroka de deng e. Yanî gava ku tona dengê te di destpêka çîrokê de tiştek bê, di nîvî de, di dawî de pirsgirêk derdikefe. Lê gava ku tonê dengê te rehet rehet biherike wek avê, wê çaxê tu zehmetiya nakişînî. Nefes gerek xurt be, diyafram, strêj kondisyon de diyaframê zaroka xurt dibe. Ê gava ku diyafram xurt be dikarin rehet rehet çîrokê dirêj jî bêjin. Bê ku em bêjin astengiya bikişînin. Ji xwe em bêjin çîrokê ku em dibêjin çîrokê kevnar in. Yanî ê ku berê hatine gotin. 52 xelekê hebû tune bûn. Yê zaroka jî 52 xelek heman tişt. Yanî 104 xelek em bêjin çîrok hatine gotin. Lê çawa jî em bêjin di nav perwerdê xwe yî rojane de mesela wekî spartek em didin her zarokê. Hemî zarok ji cem dayikê xwe çîrokê ku dayikê we ji we re dibêjin û nê ji me re bînin. Em wan çîrokê wan dinivîsin, wek erşîv em bêjin digirin li cem xwe di hundirê beşê şano de, rojekê ji rojan ku li wan çîrokan vegerin. Em wilo dikin. Meselen rojekê dayikek çîrokekê bêjê em wê çîroka wê heman digirin û wê çîrokê dibêjin. Behtirî xwe em bêjin pirtûk heye, pirtûkê çîrokên kurdî. Ji wê jî em gelek çîrokan digirin. Bîkon di wê pirtûkê de ne tenê nivîskarekî duwasiya ê ku çîrok nivîsandine ya ku ji devên dayika girtine hemî di wê pirtûkê de. Behtirî xwe jî çîrokên ku ji bo zaroka hêsan nû dest pê kirine em ji pirtûkan jî derdixin. Çîrokê ku em dibêjin ji xwe em bêjin tişta ku herî behtir em bingeh digirin dayik e. Çîrokên ku behtirî xwe jin tê de em bêjin rol dilîzê, herî behtir zarok ji xwe psîkolojiya zarokan cuda ye. Em nikarin psîkolojiya zarokan û mezinan bikin wek hev. Ji ber vê yekê çîrokê ku zarok dibêjin pir hesas in. Behtirî xwe ser lawiran, jiyana lawiran, jiyana gundan, em bêjin mijarên ku derew tê de çênabin, fesadî tê çênabe, qencî tê de hebin. Van mijarê wilo ku li gorî rihê zarokan baş in yanî. Çênabe ku em mijarên mezinan bidin zarokan. Di heman tişt hebû tune bû çîrokê û çîvanokê mijarê wan pir cudayî hev bûn. Behtirî xwe di hebû tune bû de em bêjin mijarên ku piçekî wilo giran wekî em bêjin destanan digirtin dest, wek em bêjin çîroka Kawayê Hesinkar, Derwêş û Edûlê û her wekî din em bêjin me digirt dest. Lê niha a zarokan ne wilo ye. Hemî çîrokên zarokan yanî li gorî rihê zaroka ku zarok jê fêdeyê bigirin em wilo digirin dest. Ji xwe koma Teatra Sarya Baran navê Teatra Sarya Baran Sarya û Baran di hevalên jin in ku berê hem şanoger bûn û hem dan jî dikirin. Em bêjin me xwest ku koma me ji ber ku komek jin e Navekî wilo lê bê. Teatra Sarya Baran teatra yanî şano em bêjin tiyatro jêr tê gotin. Bi mena şano. Sarya Baran jî navê di hevala ye. Ji xwe em bêjin koma Teatra Sarya Baran perwerdeyê xwe perwerdeyê ku dibînê em bêjin strêj kondisyon, dîroka şano, em bêjin mîmik, jêst mîmik va vaqan perwerdeyan dibînin. Îdî ev endamê koma Teatra Sarya Baran ev perwerde derbas kirine. Ev perwerdeyê ku girtine êdî didin zarokan û em hewl didin ku di demên pêş de em van perwerdeyê ku me girtiye yê şano em derbasî ciwana bikin, komê ciwana. Ji ber ku şano di Rojava de behtirî xwe em bêjin derfetê wê kêm in. Ji ber ku mamosteyê şano li Rojava kêm in. Ne wek wek muzîkê ne wek govendê herî behtir şano de mamostê xwe biçekî em bêjin em zehmetiya dikişînin. Me jî xwest ku tiştê em li cem me em bikaribin bidin derdora xwe. Ji ber ku kêm zêde. Belkî du sal sê sal em perwerdeyê şano dibînin. Yanî kêm zêde bingehekî me heye em dikarin kesên derdora xwe jî bi xwe re perwerde bikin. Ji ber ku em di rewşekî şer de ne, hawîrdorê me dorpêçkirî ye. Kesên ku ji derve jî bixwazin têkiliyê bi me re bikin, dersên şano bidin me, zehmetiyan dikişînin ji ber ku nikarin. Ya em bêjin zexta dewletê li ser wan heye yan ne rehet rehet in yanî nikarin. Em bêjin carna gelek kes ji me pirs dikin çima ev kes nikarin dersê şano bidin we. Şano hunerek e yanî çima ewqasî zehmetiya dikişînin. Rast e hunerek e lê di nava xwe de pir giran e yanî ji xwe em bêjin li ser çandê her tişt dimeşê. Ji xwe gava ku çandê qir bikin dikarin her tiştî qir bikin. Bingeha her tiştî jî çand e. Yanî bingeha şoreşa me çand e. Em bêjin gava ku çand tune bê tiştek tune ye. Her tişt bê wate dibe. Ji ber vê yekê dixwazin hemî zextê xwe li ser çandê çêkin. Naxwazin ku çand pêş bikefe. Em jî li gor derfetê xwe em dixwazin xwe pêş bixin û kesên derdora xwe. Aniha rast e ku em dersa didin zarokan wilo lê li kêleka wê em jî xwe perwerde dikin. Li kêleka wê em jî dixwînin. Em dibêjin ku zehmetiyê me hene, mamoste nikarin xwe bigihînin me lê em ê lêkolîn bikin, em ê xwe pêş bixin. Wilo yanî encamê me jê ev e. Ez wek endamek ji Koma Teatra Sarya Baran, ji xwe xewn û xeyalên vê komê gelekî em bêjin mezin e. Me got destpêkê de Koma Teatra Sarya Baran dixwazin wekî dibistanekî şano ew bikin, perwerdê perwerdeyê xwe bigihîne hemî kesan. Lê xewn û xeyalên me taybet in. Em dixwazin ne tenê ji ber ku Kurdistan çar parçe ye, em dixwazin Bi şano bikin yek parçe. Em dixwazin li ser dika Amedê bilîzin, li Rojhilat bilîzin, li Başûr bilîzin. Em dixwazin derkevin hemî deverî. Dibe ku derfetê me niha çêl nabin û rewşekî şer li cem me heye, lê ew hisret her wê di dilê me de bimîne. Em dixwazin Kurdistanê bikin yek parçe bi şano. Hêviyê me, xewnê me ji bo hemî jinan, kesê ku dixwaze xwe di şano di pêş bixe, Deriyê me, em bêjin Koma Teatra Sarya Baran ji wan re vekiriye. Em dixwazin hemî derhunerên jin, em bêjin bi me bibin alîkar, xwe bigihînin me, ji bo me bibin hêzek. Em dixwazin vî tiştî yanî her kes xwe bigihîne me êdî şano Rojava pêş bikefe, şanoyê Rojava pêş bixin, şanoya Kurdî êdî xwedî lê derkefin û li Rojava pêş bixin. Çîroka me giha serî, xêr û xweşî bibare li guhdar û haziran.